Doktor dubare spas bo amadebûna we. Eger em ji rêjeya helawsanê dest pê bikin ya li Herêma Kurdistanê me dît ku amar behsa wê çendê dikin li ser asta mehane daketinek hatiye tomarkirin yan jî bajêr bo bajêrekî ye. Amarên wê cuda ne. Bila destpêkê em wê bizanîn bo xelkî zelaltir bibîtin. Dema em bêjîn rêjeya helawsana salane 5.3 ji sediye wata çi? Wata ev qase bi rêjeya zêdetirî 5% nirx bilind bûne yan çi cudahiyek di navber de heye? Silav lo lo bînerê to. Taban diyarde helawsanê diyardeke aborî ye û daimen û hemîş şiklekî giştî ye. Yani ev diyardê to sayet gorawêt aborî mawekî diyarkirî diyarkirî têne pêwane kirin. Bo ne êk ji wan jî helawsan e. Wextê em me vê helawsanê pêwane bikin debî em laykê mî ve salekê bideynê. Yani renge ya ya tiştekê ne durust bî em bêjinê li vê mangê rêje helawsan ya berz bî ev e. Çünkü em debî wextê em bêjinê helawsan yani diyarda zêdebûna berdewam û nirxat mawekê diyarkirî da layekê mê ve debî salek bîtin. Çünkü renge yani nûke nirxa tiştekî zêde bî belam renge piştî fetrekê dî dabezîte ve. Wextê em bêjinî asî giştî nirx yani me me têkra nirxa hemî kal û xizmetguzarê ew ku pêwîstin bo jiyana û guzerana xelkî taban du pêwerê her welatekî cewaz in astî guzeranê li welatekî dî bo welatekî dî. Û rêja helawsanêş pêwerê xwe te renge bo ne eger helawsanek bîtin heta 3% bîtin diyardeka siruştî ye zêdebûneka nirxa siruştî ye çunke zêdebûna nirxa pêwîst e bi hondê berhemêner ê berdewam bî li ser zêdekirina berhemê xwe ew ê ku berhemê têxite bazar ew jî berdewam bî li ser zêdekirina xistina berhemê xwe nav bazarê de. Belam rêjê 3% heta 10% jî ev e jî rêjeka mamnavend e. Em neşên bêjinê rêjeka geleka Niha em di mamnavendê de ne li Herêma Kurdistanê. Yani diyarîkirina wê rêjeka mamnavend e. Yani ji rêjeka metirsîdar nîne ku em bêjinê rêjeka metirsîdar. Bi taybetî eger em bo maymangekê me qiyas kirî ev her eslen cê metirsê niye. Yani heta 10 jî rêjeka mamnavendî 10% jî. Belê ku yani belam ke 10% tê perî û çû serî ev e renge hingî metirsî xwe çê biketin ser. Li ser asta parêzgehan eger ya mehane bigerên sehkeynê her çend te got ya mehane nabît pişt pê bête girêdan. Cudahiyek heye di navbera parêzgehekê bo parêzgeheka din. Di ser asta salane jî cudahiyê dibînîn di ji parêzgehekê bo parêzgeheka din. Hûn vê bû çi vedigerînin? Mane yek bazar e, yek sinûr e, yek hawirdekirin e, yek berhem anîne. Yek tişt lêre pêşe em bêjine bêne ser hûkarê wê rengê ew datayê yani hat bine xirvekirdin kêşet wa data de hebît. Çünkü em xwe dizanîn ev cora data sampl tê te wergirtinê. Yani eger heye sampla awal bajarê Duhokê wergirt bît gerekê hejarnişîn wergirt bî. Yani eger heye bo nimne ew sampla ku Silêmanî Hevlêr wergirt bî gerekê Raqî wergirt bî. Hingî astê giştiyê nirxê gorankarî dê bi ser dayê. Renge ew nirxa ku li Duhokê wergirt bî nizimtir bîtin bo çunkî gerekek hejarnişîn ya wergirtî. Rengê tu nirxê wergirî wekî sampl hindek gerekê ku pêşkeftî bûn dewlemend bin nirx dê berz xwe nîşan dedin. Ev eger heye. Bes eger diyê te bo min renge ciyaziya nirxa bûn min hindek berhemhênerê te hindek firoşyarê te bi du cora nirxa berhemê xwe difiroşin. Renge li Duhokê bi se'reka nizm bifiroşî belam renge li Hevlêr û Silêmanê se'reka bilind bifiroşîtin. Hokarê dîkeyê te bo nimne renge li Hevlêrê ku parêzgaya renge kontrola nirxê yan çavdêriya bazirganî bizebit bizebit ke paytext renge çavdêrîkirina nirxa û kontrolkirina nirxa tuntir bît li ber hindî ku paytext li çav şarekî wekî Duhok yan Silêmaniyê. Renge bo nimne li Hevlêrê bo nimne kargeh zêdetir şol bikin berhemê xwemalî zêdetir hebît li çav parêzgeheka wek Silêmanî yan wek Duhok. Ev e tesîrê xwe dike. Hesaba rêkê jî bikin dema kargeh zêdetir bî rêkeka kêmtir gehîte nav bazarê de. Bêguman. Bêguman. Heta cimocola bazirganî jî tesîrê dikete ser her yek li Duhok û Silêmaniyê. Renge ew helawsana ku li Tirkiye û Îran jî hebî ew jî tesîrê li her du şara bikin. Bi hukmê hindê ku elaqat ticarî gelek heye. Her çend ev berhemê ku tê te Silêmanî û Duhokê li heman kade tê te Hevlêrê jî. Bes wekî min gotî renge hendek kargeh hebin li Hevlêrê berhemê xomaliyê berdest bît. Renge yê ferahim bî bo şarekî wekî Hevlêrê bes rengê kêmtir bigete parêzgehên dî. Doktor hikûmet çawa bi çi rêkar li ser vê çendê dikin ku rêjeya helawistanê dabezînin, nirxa dabezînin? Ew rêyên heyî Herêma Kurdistanê bi çi kar diketin bo vê çendê? Em bila bo me ron bîtin, me du siyasetê gelekî giringê te siyaseta dareyî û siyaseta ya neqdî. Bes wekî em wekî diyar e em bo her du siyaset em neşên wekî pêwîst kar bînin çunki em guêreyê destûra Iraqê em ser Iraqê ne. Siyaseta dareyî wezareta dareyî Iraqê cêbecê diketin em em jî devî telîmat û evî wan cêbecê dikin. Em heman şekil da siyaseta neqdî hendek rewşênê te hîç şêwazekî selahiyeta me danîne wekî herem em cêbecê bikin. Tenê lêre de hendek rewşênê diyê te herem de şêtin hendek destkariya baca biketin mesela haletekî de ku Wekî van çend roja deskarî kirine, Bêguman, rakirine hindek, hindek kêm bêguman, kirine. bêguman baca deskarî biket û rêxistinava baca biketin haletê zêdebûna nirxê dê şê bacê zêde ketin. Hendek rêşwênê dî te bo ne diyarîkirina nirxa Belê. şiklekê yanî neyê merkezî şiklekê yanî îdarî şêtin nirxa darîkê şêtin bo nimne dahat tehdîd ketin bo nimne seqfekî diyarî kir bo zêdekirina Vê dahat. rêya ku dawî hikûmeta Herêma Kurdistanê girtiye ber ya bacan te Belê. behsî kir hindek kêm kirine hindek rakirine çend roj in ev pirse germ e di nava Belê. civakê de vêre. Hûn çawa dinirxînin bo vê karîgeriya ku ser dawiyê ser nirxê helasanê jî çêbikete nirxa dabazîne? Bêguman ev ev destkarîkirina baja karîgereka gelek dê dêkete ser berhemhênera. Taybetî ew ê ku ew berhemhênerê ku projeyê wan giçke ne yanî bo nimne kargehê giçke me yê teyî projeyê xizmetguzarê biçûk me yê teyî. Ev e dê şên bo nimne berhemê xwe zêde kin, dê şên astê xizmetguzarê xwe zêde kin. Ev yanî li dahatûyî de rengê dibîte eger ew çende core nirxeka ya mamnawentir ya seqamgîrtir berpa bît pazar herêmê de lê weke hevsengiyekê durist ket beyna xwastê berhemî û herwiha xistine rû berhemî de. Gelek spas Doktor Emîr Selîm, pisporê darayî û aborî spas bo amadebûna we, we zehmet kêşa. Spas bo êweş.